Min got yanî min nexwest di jiyana wî de wî biêşînim. Lê di piştî mirinê jî ez naxwazim wî biêşînim. Ev helbest min weşandiye. Helbesteke û ez wefadar im ji ber ku min nivîsiye divê hebe wekû arşîfekê ye. Ez û bavê xwe rûniştin du ramanên ji hev dûr in. Ez im xortê dema nû ew melakî pir misilman e. Ciwan im agirê xortaniyê xurt e di dil min de. Çi tiştê ew dibê zor e li ber çavê mi hêsan e. Di ramanên xwe de rengê telên darên buharê me, belê ramana bavê min ji textê sendel û zan e. Dixwaze ez wekî wî bim, bi çavên wî temaşa kim. Çi ramana bibîne ew ji bo min fikr û raman e. Reş gewr e, divê ez jî wiha bêjim. Çi tiştê ew bibê rast e, nebêjim ez ji wî re ne. Kitêbên ew dixwîne tev zer in rengê rûyê miriya, kitêba ez dixwînim wek spî berfa li zozan e. Dema rokê di dest min de dibîne wan kitêbên xweş nizane bê çi tê de ne. Dibê tev de nehêja ne. Dibê serfê bixwîn lawo çi ne ev gotinên vala? Nizane ko di çav min de hezar serfê wî vala ne. Dibê azan dide rabe nimêjke lê nizane ko tivinga destê partîzan ji min re bang û azan e. Bihişta min li erdê ye, ew e çaxa bibînim ko welatê serbixwe lê bû bihişta wî li ezman e. Li ba wî jîn mirov bêdeng bijî ta rojekê bimre, li ba min jîn xebat û kefteleft û xwîn û xwêdan e. Wiha cîhane kevn û nû, belê kevnar diçî nû tê, ji mêj ve ew bi dijwarî li himber hev di şer de ne.